Hizira vekirina pirtûkxanê bo me şendê hat piştî me dîtî komeka yanî ya gelek xwendevan yên nav bajêrê Zaxo de hene belê pa berdewam gazinda şendê dikin kanê boçî pirtûkxaneyeka berfireh li nav bajêrê Zaxo de nîne û ev xwendevane biçin qestawêrê bikin û pirtûka bi xwe peyda bikin. Merema min ku wekî keçeke nav bajêrê Zaxo de û vekirina pirtûkxaneyekê du mereme bi xwe ve digirtin. Ya yekê xizmeteka giştî pêşkêşî xelkê xwe ya am bikim, berdewam demê rewşenbîrên nav bajêrê Zaxo de yan jî yên derve rexne li wê çendê digirt kanê boçî cihekê rewşenbîrî nîne di nav bajêrê Zaxo de û di heman dem de bajarên dî berdewam yê karên hosa dubare dikin. Lewma yanî li vêrê jî me xwe berpirsiyar dît ku em xizmetekê pêşkêşî bajêrê xwe bikin. Merema duê jî ew bî dergehek bid bo Keç û jina ku bişêm bên û piçekê cewê xwe bedil kin. Lewma em sehirkînê komeka civakî ya heyî dibit qesta kafên giştiyê nav bajarî de nekir. Eger tu sehkê texa xwendevanê nav bajarê Zaxo de dibitiş hemî bajarên dî berfirehtir bin, xwendevanê wê yanî dostê pertûkê pitir jî be. Xwendevan pitirê xwendevanê romana û her wesa yê felsefî di nav bajarê Zaxo de gelekî dimişene. Giştî di nav xelkê de xelkê yanî Pêşwaziyeke gelek germ li karê me kir û bi çaveke mezin seh kirê û her wesa gelek destxweşî jî li me kirin. Çimkî êkem kar bî û karekê pîroz bî diviya berî çendîn sala bo bajarê Zaxo hatiba kirin belê pa mixabinî ve kesê xwe lê nekir bê xwedan. Lewma xelkê destxweşiyeke êkcar zor li me kir. Her wesa rêveberiya rewşenbîrî jî nava bajarê Zaxo de Em sehkînê menewî karê destxweşiyeke êkcar zor li me kir belê pa berdewam jî em pêtivî harîkariya layenên berpirsiyarên nav bajarê Zaxo de dabişên berdewamiyê bidîn projê xwe û çendîn xizmet û çalakiyên dî pêşkêşî bajarê Zaxo bikîn. Pirtûkên nav pirtûkxanê de hemî cûra bi xwe vedigirit. Yanî me hemî hizir û bîr û hemî boçûn û hemî pirtûkê tînin ji bo hindê ew kesê bêt û qesta pirtûkxanê biket. Eger xudanê xwe û çi hizir û bîrek bi demê tête nav pirtûkxanê de pirtûkek li dîv hizir û bîr û boçûnê xwe wergirit û em bişên xwendinê bikîn keltûr di nav sîk û mal û bajêr û her cihekê xelkê me lê bit xwendin bibit keltûr bi wî kesî. Em sehkînê dibit malê jî berî nûke rê gepê neda kiçê ku derkevit û qesta kafiyekê û pirtûkxaneyekê bikir, belê pa elhemdîllah di nûke de kiçib tinê ya tê ji ber ku zane cihekê ê min û tena e bo wê mala rêkê ditê ku bêt bixwînit, tiştekî bixwit, vexwit, cewê xwe bedil kir û biçit qesta mala xwe bikir.